Roj baş dostên hêja. Ez ê îro ji ji we re berhemekê bixwînim, kurteçîrokekê bi sernivîsa Etarê Evînê yan Hîn Hebû Hêvî. Ev berhema min sal 1987 hatibû nivîsandin. Etar ket nav gund û li şûna bêderan hefsar di dest de, kera sandiq li ser piştê li dû bang kir, Evîn ha! Evîn ha! Evîna şîrin heye, mizgîna dilan heye. Gundî li dora etêr civiyan, jê pirsîn û qîriyan, Çi heye bi te re etaro, çi? Here raberke ka te îro çi haniye ji me re? Û etêr bersîva gundiyan da, gotinên berê dubare kirin, Evîna şîrin heye, mizgîna dilan heye. Pîran ji aliyekî ve, zarokan ji aliyekî din ve, hinan bi çavan, yên din bi lepan, sandiqên etêr velo kirin, serên xwe hejandin û gotinên wî bawer nekirin. Dûre gundiyan li çavên hev niherîn, bi dilên sar paşve kişiyan û etar li şûnê hiştin. Evîn ha! Evîn ha! Etêr dîsa bang kir. Lê çi kir çi nekir dengê wî nema kesek haydare xwe kir. Li gel wê jî dil sar nekir. Etêr destek da kêleka rûyê xwe û cardin bang kir. Gundîno! Werin Evînê, werin! Li şûna şekirê kulorîn xurme û hêjîrên hişk îro min haniye ji we re evîn û ez evînê bi peran nafiroşim ha ne jî dixwazim ceh û gênim ew diyariya min e bo we. Lê bêyî sûd bû, bêyî fayde. Dîsa kesek li etêr xwedî derneket. Li asîmên ewrên dagirtî civiyan hev girtin û ji wan berf bariya û dirêj nekir qefîlî giyanê etêr û gundiyan girtî hiştin deriyên xwe dikirin kustepist di paş wan de digotin, Dîn bûye etarê bêçare dîn, ma çawa di sandiqên li ser kera wî de dê hebe evîn? Etêr gund li dû xwe hişt û di bin berfê de berî da bajêr. Pêş tê keve nav bajêr, dageriya goristana wî û barê evînê li ser xweliya gorekê vala kir. Bi rojhilata roja din re kerê xwe da pê xwe, bir mezatê û arzan firot. Ji wê rojê û şin ve etarî li şûn hişt û di nav taxên bajêr de geriya. Carne di quncikekî de pişta xwe dida dîwarekî û bi saetan deng jê nedihat der. Di kûraniya dilê xwe de dibû penaberekî di nav xwe de. Di xewnên xwe de diçû gundên şên û bedew, evîn difirot keçên çeleng, na nedifirot, wek diyarî dida wan. Û her ku ji xewnên xwe vedigeriya nav bayê sar yê taxên bajêr xembar û dilşikestî dibû. Bayê qerimî di bêvilên xwe re dikişand û ji nav lêvên xwe re germ berdida. Yekcaran jî dimeşiya, bang dikir û diqîriya, gazinc dikirin ji kesên dema xwe yên ku xwedî derdiketin li xurmefiroşan dikirîn xurmeyên wan yên kurmî lê guh nedidan evînfiroşekî dilbirîn. Rojeke destpêka biharê etar çû nav goristana bajêr û li gora ku wî li ser wê barê evînê rijandibû geriya û çavên wî ji nişkan ve li kulîlkeke soravî ketin ku li ser xweliya goreke biçûk li ba diket. Etar pir şa bû bi dîtina kulîlkê û wî ew di bin ronahiya wê roja nîsanê de nas kir. Erê, evîna ku wî bi ser xweliya gorê de rijandibû berhem dabû. Û Etar ber bi gorê ve beziya gihîştê xwe bi çongan xist erdê, kulîlk kir navbera her du destên xwe û 44 caran maç kir. Lê neêşand, ne jî qurçifand, ne jî jê kir. Ji wê rojê û şûn ve etar nema êdî kiriya. Ne jî bi encama hêsra di dil de qîriya çimkî miriyekî yan miriyekê evîna wî kirîbû û ji ber ve kulîlkeke soravî dabûyê û etêr gote xwe ez ê bijîm, ez ê bijîm, hîn heye hêvî, hîn heye hêvî, hîn heye hêvî. Destpêka gulanê bû. Etar careke din çû goristanê da ku serîkî li kulîlka xwe xe. Wey xweristê tu mal ava, wey cîhanê tu ser çava, kulîlk bûye du kulîlkan, yek piçekî çilmisî ye, ya din ciwan e li ser xwe ye. Û etêr ya tî bêyî ku biêşîne jê kir, îcar sê caran maç kir û ew di ber pêsîra saqoyê xwe re kir. Û du zaroyan ew li ser riya bajêr dîtin, rojbaşî lê kirin û li ber geriyan, Apo wê gulê bide me heyran apo! Û etêr kulîlke pêşkêşa wan kir û her sê bi hev re keniyan, keniyan û keniyan û etêr bi dengê xwe yê zengilî bang kir û her du zaroyan lê vegerandin û dengên wan bûn yek deng û di kolanên bajêr de xweş hat bihîstin. Werin evîna dilan! Werin evîna dilan, radike kul û xeman, şahiyê dixe dilan, heye ji bo we hemyan. Werin evîna dilan, lo radike kul û xeman, şahiyê dixe dilan, heye ji bo we hemyan. Û etar bi rê ket, destmal di destekî de û destek li ser sêrî bi stran û dîlan domand riya xwe û hejmara zarokan zêde bû, li her du aliyên wî dan lotikan, hîn hebû hêvî, hîn hebû hêvî, hîn hebû hêvî. Belê gotarên hêja di daniştina îroj de min kota çîrokeke bi sernivîsa Etarê Evînê yan Hîn Hebû Hêvî xwend ku min sal 1987 nivîsandibû. Hêvîdar im bo we balkêş bû. De bi xatirê we ji bo îroj ta hevdîtineke din. Di nav xweşiyê de bimînin.